Li benda ketina Yûsif. Ji ber ku bersiv mezin bû, nikarim dev berdim ji pirsên xwe ya biçûk. Ew bi ronahiya xwe, ez bi ronahiya xwe, her kes diçe ser tariya xwe û emrê rojê bi qasî siyê dirêj e. Ji erd û ezman pêtir tiştek nîne, tiştê ku jê re dibêjin qeder. Dibê ku ji te re ji vî erd û ezmanî qederekê ava kim. Ji kevirê yekê heta bi derî û teqê bi navê dost û hevala şakim. Ji rezan rez bixwaze, ez ê bi destê benînsanekî bê derev aşlekim mêwa, ji te re bînim tiriyê heftrengî. Şorên te yê bibin qise, bila xelk û alem hemû pê bihese. Bipirse yekser, bînim ji te re bersiva bi yek dengî, wek hesinê ku bi agir jendî. Bîrekê ji te re bikûlim û avê ji te re ji navka dinyayê bînim, avên bê ewr û nezayî, avên ku tu li hêviyê nemayî. Ez ê ji te re kevirekî reşbiriqî bînim ji çemên xwe ku roj fedî bike ji ronahiya. Û bi sihir û dua li hev xim her du mûya. Ez ê bidim te 12 kunê avê, 12 beran ji milkê bavê. Xwe bi ser xe heft ezman her jor, neherime li te firra ber jor. Ji erd û ezman pêtir tiştek nîne tiştên ku jê re dibêjin qeder. Bawer neke ji gotinên mê qure û nîvdevî. Ev 20 sal in riya welatê xwe şaş dikim. Ev 20 sal in hespên min ê dilxuday li çemekî qerisî avê vedixwin. Bi keriyek hespên dilteqî û ji xwe razî. Ez pêxas û ew tazî digerin ev 20 sal e li pey bîra ketinê, li pey binketin û serketinê. Dibêjin Yûsif dizane sirra xevna li lehî û zîpik û ji qimila. Digerim 20 sal in li wî bi umîdek xav û bi hêviyek sêvî. Heta ku ez ji xewna xwe fehm nekim, ez ê nikabim çemê qederê li ser te vekim. Nikarim dînim ser hev dike vira. Ditirsim ku teng bibe ev der, ew der û wira. Nikarim ji te re bikolim bîrekê, berûşkekî te yê nebê ji bo ku tu rûnî li hember Xwedayê xwe û bihênijî. Ez bi xewnek nûh li pêxemberekî gelek kevn digerim, wekî ku bi xewek nûh li xewnek kevn bigerim. Li wî kurî ku li binê bîrê bîyî û li qesrên Fîrawûn binpê bîyî. Xwezî 11 bira bi hev re hilweşanda dîwarê bîrê tev da, ne kiras lê hatiba qetandin, ne jî bi destê Fîrawûna têr bibiya dinya. Ji erd û ezman pêtir tiştek nîne, tiştên ku jê re dibêjin qeder. Li xwe vedigere, sîdar û sîber. Dîsa jî bila her hebe guhdarvanekî te, ne bi gotinên îro behs bike ji duh, ne jî behsa berê bi gotinên nuh. Lê biaxife. Ezel û ebed e deng. Bêje vê gotina dirêj û bêdawî. Wekî marekî ku xwe di kunê de berdayî. Dirêj ke sewtê. Rê bide guhdarwanê westî yê ker û yê giranbîstî. Biaxife hûnik, giran û bi xweşmebestî. Ger sewt li te nehat here ber bayê bike piste pistî. Lê biaxife, mezin nabe şitla hebûnê bê axaftin. Her şike bêdengî. Bîr neke, mirov heta tiştên ku dixwaze pê bawer ke nebihîze bi tiştekî bawer nake. Nizanim ziman e yê derewçîn an guh in yên pêl û bêfehm. Bawerî çima yekser ditirse bê bawermend? Yê ku erdê Xwedê nîşanî evdê Xwedê dike kevok e, Xwedê diçe emrê qijikê dirêj dike. Ji erd û ezman pêtir tiştek nîne, tiştên ku jê re dibêjin qeder û ku ne ji me be kesê bawer neke ku gul dikuxin. Zehmet e navdayîna dinyayê berî ku bigihêjî tama wê. Hê jî her gul tamsar û tamsar diteqin ji ber vê. Ger didin marên rizî ji sorên navê xwe. Na, ne tu ne jî ez. Heta ku em ji kuxika gula fehm nekin, me neheq e em bi nav bikin dinyayê. Û vê gavê jî ji komek kevirî pêhtir tiştek nexuyaye. Û hêşta kesek nizaniye bavê merê gulê kî ye. Di nav erd û ezmanan de xewa me hemiya tê ye û jê re dibêjine qeder. Dibê ku hinek ji me re ji dinyayek bê kevî û bê çavî avên nezayî bînin û bişkînin dîwarê xew û tîbûna me. An jî sê salî din bi ser behra xewa heftan dakin û me li ber kendalên wê xewê li ba dakin. Bihejînin bêjinga serê me û li hev derxin kevir û zexîrê. Divê xewa afsûnkirî ne bi heftan bi neh dilî em ê xwe dirêj kin li şikeftê heta ku derfetek ji bo me dertê. Bila atara Ebûbekir li me be di wê şikeftê de. Ji bo ku hevala ji xewa şêrîn neke, em ê bi zimanê xwe bigirin kuna mar ku hewce ke. Û heta ku rûya Yûsif bi bîrê nekeve, kes me şiyar neke. Dema ku Yûsif avêtin bîrê, em ê herine ser wê bîra fêlbaz û pirs kin. Em ê pirs kin ji wê, tu kî dera qederê yî? Ev çend çax û zeman e tu li vê derê yî? Tu di efika Yûsifa qet naguherî her wek berê yî. Tu sebeba xurbetê yî, bê dê, bê bav û bê kulfetê yî. Em ê bêjin ji Yûsif re piştre, Were Yûsif. Yê ku li bîra bîyî û li qesra Fîrawun de binpê bîyî, were li xemnên me vegere. Dirêj ke destê xwe berî ku were kerwan, ew xwefiroş û ew bazirgan. Em te bibin dîsa milkê bavê, bes bike sîmsariya xewnê xelkê. Were li xewnê me vegere Yûsif. Kevirên xevnên me çend salî ne ji me re bêje, ewr ji boy her dilopekî ji nûh va dizê, kê çi jê? Çima carna bêhna hesin û carna bêhna gula tê ji însan? Çima mirov carna gelek bi şûrî û carna bê lîsan? Ji erd û ezman pêtir tiştek nîne û ku ne ji me be gul jî nakuxin.